دم باش تماشاوان هجاج برنامه مجارك میوانک ام بورانن دوی برنامه مجارک میوانک ده ام سر گشتان لأوروپای و تکوشنا جبو ما في هيبي يا لأوروباي وهولدان سياسة مدار كرديين لأوروباي جبونا ما في هيبي مباخبن نهال جلما هوالا ما سياسة مدار ديلان ديرات تاج دمير هي هوال ديلان دم باش تبخيراتي Ben baş spas dikim. ایرو چارکی کو هبو و داخویانی دا و گلک سیاست مدارج تبلیغ بونه سری ده ام دخوازنه که آرمانجا و داخویانی هون جمال قلب کن آرمانجا و چی بو و چی کر Yani bir rastî îro hem siyasetmedar û aktivîst, rewşenbîr û gelek dostên Kurdistanî li Strasbourgê li ber derê Konseya Avrupayê civiyan. Bi rastî ev dem demeke dirêj e, ne tenê îro demeke dirêj e Kurdistanê li wir em jî wek nobetekî jî digirin بله ji bo mafê hêviyê. Îro jî civîna wezîrê Komîta Wezîran heye. Ev sê rojiyê bicivîn rastî ev biryarê ku hatine dayîn î bişopînin çawa mesela xistina meriyetî û neketine meriyetî yê بله serî vî hinekî nirxandinan bikin. Ji ber wî jî em jî hûn ji wek dizanin ev demeke dirêj e dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê yani 12 sal berê em bêjin geşandenên serokatî ser birêz û canan 12 sala mafê wî hatiye bin pêkirin biryarda. Konseya Avrupayê jî par jî li ser mafê hêviyê biryarda û hikûmeta Tirkiyeyê re rastî bengewazî kir got we mafê wî şexsî jî bin pêkiriye, mafê wî hiqûqî jî we bin pêkiriye. بله Tecrîd, îzolasyon mafê li hember însaniyetî sucekî mezin e. Hûn mecbûrin magazegonê xwe yasayê xwe veguherînin van biryarên ku me girtine em bêjin dadgeha mafê mirovên Ewropayê ku biryar girtine hûn van biryara pêk bînin. Mixabin ev pêk nehatin. Gelek cara gerekî em bêjin hiqûqnasan jî bangewazî kir kesên ji bo aşîtî û demokrasiyê dixebitin wek siyasetmedar me jî gelek cara li ber derê Konseya Avrupa hem bang li hikûmeta Tirkiyeyê kir hem jî me bang li Konseya Avrupa kir ji ber ku biryarê didin lê piştre biryara xwe neşopînin. بله Em bêjin wek yaptırmekî li ser hikûmeta pêk nayînin. Tenê dem dema dibêjin em hinekî xemgînin û em dişopînin, em xemgînî nêzva dişopînin dem dema pevê wisa tîne ziman. Lêbelê ji bo ku ev encamên sazî wan yani dadgeha mafê mirovan Avrupayê bi rastî jî bihe biryarê wî navnetewî ne. Gerek were şopandin, gerek bikeve meriyetê de lê min xabin hikûmet gelek cara ana gorî berjewendiyê xwe ji van biryara binçev dikin. دی پراتیکی دم تشتی که نبینن یعنی سالا ایلونا 2026 ده نه مه درش کرد دی سال ایلونا 2025 ده سالک درش کرد یعنی دو سالین داوید سالک و نه مه درش کردن لدی ساجی وای امکان ماها حزیران هجی ترکیه گاو نابتنه دیوار جبونا وکی جی سرلدان جبونا کنسای اروپایی تشکیه بو یعنی جی هلوست آن چی بو یا هری داوی Yani bi rastî civînê wan berdewam dikin yani me xwestem hinekî derve weke kamuoyekî بله biafirînin û bandorê li ser wan bikin ji ber ku hetayî ku wek gel wek em bêjin raya giştî vê mijarê de bertekê xwe nîşan nede em bêjin alî demokratîk bi wan nexine bi hewildanan de mixabin her dem em dizanin çiqas saziyê serxwe bin jî anên gorî siyasetên xwe anê gorî siyasetê hikûmetê xwe jî mixabin tev digerin ji بله ber wî jî gelek cara erê lêbelê ev sazî biryara didin pişt van saziya biryara de sekinin lê boy ku ev biryar bikevin meriyetê de gav navêjin یعنی tenê در bi انجام ده destî نتو دولت و نتو دولت زیاده خرابین هف نخوازن هر جو نتو دولته ya mixabin têkiliya بله aborî hene têkiliya siyasî hene têkiliya em bêjin wek dewlet bi hev re hene berjewandî wan hene bûyerên îro rojhilata navîn gelek bûyer diqewimin anê gorî wî tev digerin lêbelê em ha ji bo wan jî ji bo hikûmet û dewleta Tirkiyeyê jî ji bo Kurdan jî pêvajoyeke cuda ye yani di بله vê pêvajoyê de
mafê hêviyê em bêjin biryarê dadgeha mafên mirovan ku wext bixin meriyetê da ev roj e. Yani em dizanin qasî sal nîvekî 2 sale li Bakurê Kurdistanê bi pêşengtiya Birêz Öcalan pêvajoyek da dest pê kirinê. Ev bandora vê pêvajoyê ne tenê bandora ser Kurdaniyê bike, bi rastî jî em meriv dikare bêje ki rola xwe bilêze mafê hêviyê pêk bê ev pêvajoyê destê hemû dewletan, hemû siyasetan jê hêsan bike. Ji ber ku em hemû jî dizanin îro perskir neçareserkirina perskirêka Kurd li Sûriyê perskirêk e, li Iraqê perskirêk e, li Îranê perskirêk e, li Tirkiyeyê perskirêk e, li Avrupayê jî bi milyona Kurd jînê li we jî perskirêk e. Yani ji ber wî jî ev rewşeke dîrokî ye, pêvajoyeke dîrokî ye. Di vê pêvajoyê de jî pêwîst e ku hemû kesên ji bo berjemandiya xwe ne tenê ji bo Kurda, ji bo berjemandiya xwe, siyasetê xwe, dewletê xwe jî ev pêvajî ji bo wan jî gelekî giring e. Ji bo wî jî tu kes ji wan tiştekî cuda naxwaze. Yani kes nabêje tiştekî ku magazabona wan da tune be, em bêjin biryarê navnetewî da tune be, tiştekî nikarin pêk bînin naxwaze. Em tiştekî hêsan dixwazin, em tiştekî bi rastî magazagonê wan jî li saziyê wan jî gotiye ev hatiye binpêkirin, ev maf em bêjin wek li hember însaniyetî sûce hûn mecbûrin van magazagonê xwe, yasayê xwe, qanûnê xwe veguherînin. Ve Yani demek xwe jî em dikarin bêjin biryar tamamî siyasî û ku siyaset biryarê bide tu astengî pêşan tune. elbette ki yani alê hukukî tu asteng tune ji ber ku hem dadgeha mafê mirovan Avrupa ev biryar daye gotiye darizandina li Tirkiyeyê hatiye kirinê ne adîl e. Belê. Ne anegor hukuka nevnetewî ye. Hûn anegor hukuka xwe jî tev negeriyane we hukuka xwe jî binpêkin. Ne tenê dibe hukuka min. Yani tenê besa hukuka xwe neke besa hukuka wan jî dike. Dibe we hukuka Hukuka xwe jî gerdûnî bin binpêkiriye. pêdikin belê. We ya xwe jî binpêkiriye. Yani bi vê Ya çalakî we xwest dîsa biryara wan bi bîra wan bixin ku ev sal û nîvek derbasbû hê jî Tirkiye gav navêtiye. elbet me hem xwast em hûn ev sazî wek xwe nevnetewî wî xwe bi nav dikin. Bi rastî wek dixwazin hêvîkî jî ava bikin nava vê pêvçûnê ku dünyayê de diqewimin wek saziyekî em bêjin kêlekan gelan, kêlekan kesên bindest ku biryara didin. Me xwast em careke din van dixin bîra wan we ev biryar daye. Belê. Hûn bê hukukî nas dikin, hûn dibin ev demokratîk nîne, hûn dibin ev gavên siyasî ne û ji bo berjewendiyên dewletan, hikûmetan hatin avêtinê ji vê baş da gav bavêjin. We gotiye hûn tenê bi gotin nabêje, nabe. Yani hûn dibêjin Ev şopayê kevin û zorê li Tirkiye bikin ku Tirkiye ji gava bibe ji ber ku zagonên Ewropayê jî tê îhlal kirin. elbette ki mecburen vê bişopînin. Yani tenê got 12 sale gotinê gotiye pe piştî wî nayê. 2 Evet. sale gotinê gotiye yani ev jiyana em bêjin tiştek hêsan nîne tecdîdeke giran berdewam dike. Ne tenê Birêz Öcalan zindanê de îro di wê biryara ku hatiye dayînê ku ji bo em dizanin Tirkiye magazagona xwe jî ji bo serokatî veguheran û Evet. cezayê giran hate birînê bi belkî sedan kes nihat bandora vêdanin. Ê gotin Yani ku yek hezar adî wî wisa zêdeyî 4000 kes bi hema rengî tên darizandin ku ev zagon tê kemeriyetê 4000 girtî dê serbest pê berdan. Başê yani niha ew jî hevdinan ev hêj pirsin. Yani gelek hukuknas dibêjin mafê hêviyê tenê têrê nakê mafê hêviyê ji bona şexsekî lê Birêz Öcalan dibe ne şexsekî nûnertiya gelekî dike û gelan dike ji bona wê jî lazim e statuya wî bê naskirin. Ji xwe di 2010 cotmeha 2023 de jî dosyên Kurdan kampanyek navnetewî dan dest pê kirin. Ji Reber Abdullah Öcalan Azadî ji Kurdistanê ve statû. Dalî ji bona mafê hêviyê xebatên kirin tê koşin ji bona statûyê li Ewropayê xebateke çawa tê kirin. yani rastî ev hinek hevdeva girêdayî ne elbette ki mafê hêviyê mafekî hukukî ye. Yani di magazagonê navnetewî da magazagonê em bêjin heremî de jî hatiye naskirin. Belê. Tu ji dewletê re dibêjî hûn wek dibên em dewletên bi hukuk tev digerin.
وی دمی چما حقوق خبرم پیدا کردم تنه وی تخنا بیراوان ام دبن تشتی هو بیریار دایه و گوتی ام بکن هون ناکن ام وی تخنا بیراوان یا دویا منشی نه پیواشو بردوام دکه دوی پیواشو ادا برسو چالنجی عالیه که عالیه کردن سرنامه کردن مذاکره دکه بله yani مینا که همه دنیای داجی مرد دبینه که کسی که هفتر مذاکره دکن راشی وانتنه و گوهراندن شرطی وان وک هفن وک ام بیجن ابو سر ماسه که روتنه نه یک گرتی یک آزاد نبه yani her دیجی آزاد ببین که سر ماسه که رونن به هفدرت و تکیلی بردوام بکن که چاره سریه که ماینده بیک بینن جبر بله ویجی مجبوریه که اف بیواجو ام بیشم بردوام بکه اف بیواجو که برسکری که درد کتن هولی بخورا چاره سر بکه و گاف بر چاره سر بونه بمشه آلی کشی مجبوره ور ناسین ناوی ور ناو ور لیکرین بله پوزیشن وچیه ناوی وچیه روش وچیه سر کیشان نرخی و بنگاوی یه بخناو بکه اوجی حوجتی هی که روش برز و جلان بگره تایم yani فرمینا دبی بزاگونی جی و بفرمی جی ستاتویک بیناس کرن البته که مجبوره که اف وره ناسین yani tenet zindani da bimine anha statü u revşa brezu canan çiye mesela dem temel bu hoş dibêjin dibin de zindanê dane yani girtiye yani بله ev wisan nabe hani ku pêvajo ber aşîtiyeke mayînde bi rûmet berdewam bike muhetabê we jî anegorê we bibe بله anegorê we şert û mercî wî çê bibe were bi navkirin yani ev anegorê pêvajî dikarin navê cuda cûr cuda bibe anegorê em bijin rewşa pêvajoyê em dikarin mesela ne em bijin anegorê me bi nav bikin yani cur be cur rêbazî wî hene lê بله belê gerek rêbazekî wî hebe be em jî çi ye rewşa wî ye îmralî statûya wî were veguherandanê birêz û canan azad bibe rewşeke azad û bi ne em bêjin bandora girtîbûnê de van karan bike van îşa bike bi ban شاید bi مرجان آزاد rewşeke کاری به nû تب da بله bi rewşeke nû da tev bigere û pêşengte bê pêvajoyê bike pêvajo anegorî wî jî herî dema baş ev deme madem niyeta çareserkirinê heye madem em hemû konjektûra rojhilata navîn ya dunyayê de nirxînin bi vê de xemgînî û em bêjin endîşe her kesî hene vê alî de alî rêxistina azadiya Kurdistanê de jî vê بله mijarê de herî em bêjin piştî ku ketiye ser milî wî gavê ku bibavî jî zêde avîtiye di vê pêvajiyê re amade ye dixwaze çareseriyê bike û birêz û canan serokatî jî di vê meseleyê de muhetabê herî xurt e Kurda wat muhetab xwe re em bêjin hilbijartiye û daniye ser masê bi wan re باشه nava hewildanan de ne wê demê jî tiştî ku ketiye ser milî wan jî hûn vê rewşê vegibarînin iş bu veki mîna dunya jî wisanin hemû müzakere dunya jî merê بله dibîne wisanin wisa iş bu birêketiye veki hevdanên we li Ewropayê çin serlêdanê we îro nûçeyek derbaş bû heştê û du rewşenbir û siyasetmedar û dîsa kesên di qadan Nobelê de xelat stendine xelatgerî Nobelê nameşandibûn ev hewdanên Em dem Ewropayê bi giştî ew hewdanek çawa heye yani Fransız ne tane îro yani demek ki dirêje li Avrupayê gelek aktivîst em bêjin siyasetmedar rewşenbîr kesên ku xelatên Nobelê girtine kesên ku ewalê em bêjin wejeyê da pêşketin alê siyasetê de pêşketin ku dunyayê da têne nasîn rastî di vê mijarê de jî wek grupekî ji bo mafê hêvî û bi rastî ji bo evet azadiya serokatî nav hewildanan danin lê belê dema ku ev pêvajo dest pê kir hêviya aşîtiyê jî ku her ku pêz ket û çareserkirina pesika Kurd jî wek em bêjin müzakerek hete em bêjin evet rojeva hemû cîhanê û Avrupayê de jî wê demê jî hewildan daha zêde xurt bûn daha zêde pêwistiya azadiya serokatî kete rojeva hemû kesan de vî alî de jî cûr be cûr xebat berdewam dikin ne tenê ji ber wî jî bi rastî Kurdistanê bi xwe jî
هم خب آلی خب رخصتن کردن آنها گوری دمی خو رخصتن کردن آنها گوری دمی خو انشا کردن آنها گوری دمی دیپلماسیا خو پیش خستن آنها گوری خب رخصتن و جواب کا کرد آنها گوری دمی پیش روزی که ام بیشن خو آماده بی هر آلی و ام بیشن آماده کاری خبات بردوام دکن لی بله دیسا هر ایرو روزا و گرینگ جبوی محامیان ما فی هیویه و بله ev jî pêwîstiyek ku saziyê ku ev biryar dane divê mijarê de gav bavêjin. باشه ام بانک آواجی بونا نه تنه انجام میدم ببینیم که دوستان کردان جی دنوات کوشنه کردن بانک آواج گله اروپا چیه هم گلن کرد گلن تر گلن عرب yani kesin انجام میده ربر گله کرد ربر عبدالله جان قضا انتگراسیون دموکراتیک دیگه وش بنا همون گلان جواک دموکراتیک دخوازه بانک آواج وان کس جبنا کو مافی هویت کمریت جبنا کو استاتویا ربر عبدالله جان بین askerin و گروهی شرط مجبور آوا کردن کاری به دیالوگ پیش بخوریم مذاکره پیش بخوریم بانک آواج کسی علاقه دار چی Yani rastî em heman yani Kurdin û cur be cur gelên diasporayê dijîn yani ji Sûriyê jî Iraqê jî Îranê ji heta Afganistanê cur be cur zehmetiyan li diasporayê Ewropayê jî dikişînin. Hemû encamên li van dera vê diasporê sedemê û şer e. Sedemê bûyer û qeyranê ku rojhilata navîn aniha jî berdewam dike û gelê Tirkiye jî di nava van qeyrana dane. Ji bo me hemiyan ev hêvî kin. Me mavê hêvî bi rasî ne tenê ji bo em bêjin Birêz Öcalan wek şexsiyetekî siyasî ne بله tenê ew azad bibe, tenê ew em bêjin bandor tune tenê serwiyê jî. Ev em difikirin ji bo jiyana me hemiyan hêviyeke, mafekî hêvî ye. Ji ber ku wek dikare deriyê aşîtiyê Birêz Öcalan vebike. Hêza wî heye, em bêjin tecrübeyê wî hene, bandora wî heye. û pirsgirêka Kurd çareserkirina pirsgirêka Kurd yê derî li hemû gelek pirsgirêkê din jî vebike. Yani yê Tirkiyeyeke demokratîk pêk bê îro Tirkiye di nava xwe de ji krîzê mezin dijî. Ne tenê Kurd dijîne yani ji evet aboriyê bi hetanê demokrasî û aşîtiyê ji wî welatî kêmasîn gelek mezin hene. Ev pêvajo ser bikeve ez bawerim ev pirsgirêkê ku îro di nav xwe de jî yê derîkî ji wan jî vebike rê rêvazekî nû ji derxe holê çaresikan pirsgirêka ku yê bandor rojhilata navîn bike çar parçeyê Kurdistanê bike ji ber wî jî em wek ne tenê ji bo Kurda jî ne tenê ji bo siyasetekî vê meselê wek çareseriyekî dibînin bi rastî em dibin yê bandorê hemû jiyana me hemû bike ji ber mafê hêvî îro بله maf hêviya me hemiya hêviya aşîtiyê ji ber wî jî hemû kes di vê mijarê de dengê xwe bilind bike tevlî bibe van çaleke xayî derbikeve û herkes tanga xwe de dikare gavekî bavêje. باش ام پرس اجازه دارم yani انجام میده هر دایی ربر عبدالله جان ده پیام خود قالا زاگون چارچوبه دیگه و زاگون چارچوبه جی yani بهتر سیاست مدار yani قالا هن زاگون کو رن پیشا چاره سری و که وکی زاگون تی کوشنا ترور وکی زاگون دیسا کو استاتیا کردن ناس بکه زاگون کو مافی پرورده کردن ناس بکه و گلک زاگون دن گل کو زاگون çerçeve teke meriyet ya jî em vêya bêjin çima Tirkiye dixwaze pêvajoyê dirêj bike çima Reber Abdullah Öcalan dixwaze bilez bêkirin ku pêvajoyê dirêj bî ve çawa bî Ya elbette ki yani minakê dünyayê de jî sana kingî yani elbette ki pirsgirêkeke sed salî em nikarin bêjin rojekê de ji çareser bibe lê belê derfetê ku demekê kin de çareser bike jî hene. Tenê ku dil bikin niyeteke baş be vê pirsgirêka sed salî ku ew xwasa giran bê çareser bikin derfet hene. Aliyek amade ye aliyek çi herkes ser mirî wî dikare dixwaze pêk bîne Belê û di tekoşîna aşîtî ve kevî demokrasiyê de jî gelekî dilsoz e. Yani ev em bêjin herî tiştê ku destê me xurt dike ev e. belê Ji ber wî jî ne tenê alîk veguhere yani ku aşîtîk pêk bê ku masek müzekerek were danînê her alî jî veguhere. Yani geleke berpirsyara ku dikeve ser dewlet jî zihniyeta xwe de giş bike nêhirandina xwe de giş bike derfetên nû vebike ji bo qada siyasî ku kesên siyasetê bikin û pirsgirêka tekoşîna demokrasî û rê rêbazê siyasî bidin. Ji ber wî jî hewcetî heye ku bi feraseta berê bi zihniyeta berê nabe
جبر بيجي تشو حد بيوستي هناك مكاسا كون ورنا بيجو هراندني هناك راش ورنا بيجو هراندني دوی مجرد ام دبین قلسیی که هیه سکنک هیه دنام خود دا دوبندی که هیه هنه که کنجکتورا روجلاتا ناوین نهراندن هیه عجب ام بکن نکن عجب ام ما فک کردان پیش بکه یه چاوه و مرد بینه که دوام مجرد هنه که دوبندی هیه ام بیش هنه که آنها گوی دمی حولدان کرن هیه دخوازن هنه که نو دمی دا سار بکن هنه که نو دمی دم بیشن ایدی او بکن یعنی مورال موتیواسیونان جهنگی بخن نه او وقت سیاست اگه تیم شاندن او خطره که مزن جبو بی پیواجوی بله رفاقتا ناوین دبی 4 ساعت دا مرو نزانه چی دبه یه چاوا و گوهره او قاسا آنها گوری دمی سکناندن قصبون و جید وصد نشان داده که دبی مسئله دا آلیه که زیده باوری نده باوری چی دشکنه هیویه چی دشکنه اوی خطره جو پیشاوی پیواجوی yani سرکاتی بی باش بینه em dikarin bêjin ji bo Tirkiye û ji bona rojhilatê navîn her gava ku tê avêt yani her roja ku derbasî wê gav neyên avêtin metirçekê û dîsa rîskek mezin dadîn pêşa xwe. البته که اف هم جبو پیواجوی دنیای جبو میناکی وی گلک هنه یعنی هم Bele همو دنیای نو و کشف نکن تو کس کسری که تشتکی نو و جنابینه تجربه همو دنیای جبو صدانه نشاندانه لی تجربه روشات ناوی daha جور به جوران yani bu yeri روشات ناوی نگاه بی چه ساعت دقاوم من مرونزان یه بر کالی با به مشه رابشی چوا ببه gelek dil nexwas hene hêzên navnetewî hene hêzên herêmî hene kesên bi salan e li ser vî şerî dewlemend bûne em bêjin cin gelek qirê jî hatine avakirinê ranteke mezin hatiye avakirinê kesî ku dixwazin ser vê rantê berjewendiyê xwe bimeşin hene yani cer cara hêz hene ê bi 100 salê carekî ev rewşeka wiha baş hatiye derketiye holê ev jî ev firset gerek neyê revandanê bele ev firsenda dîrokî gerek ji dest nerevîn em gelek spas dikin. spas xweş ez spas dikim ku we Bele ev derfet dame gelek spas. Belê temaşevan hêjam gerçekten dawiya bername xwe bimînin xêr û xweşiyê de.